Tu çi navî li va tiştê ku li Efrînê çê dibe çend roj e dikê çi şirovê jê re dikê gelo çi ye yanî ji nişkê ve ev tişta ji ber çi bi pêşveçûn çê bû? Wala wekî hinek belgiya silav ji bo guhdara, ji bo temaşevanan, ji bo Arkê, ji bo mamoste Can mêvanê min Can Kurd. Wekû diya yanî hat aşkerekirin ji hin ciya ve hinek pêwendî navberê Amerîka û Cebe Şamiyê de çêbibûn, hevdîtin çêbibûn di navbera wana de. Ew Tirkiye jî bi wê hevdîtina hesî bû, yanî ew dî hevdîtin çêbibûn. Taban ew dîtina ne li xweşiya Sûriyê hatibûn, ne li xweşiya Tirkiyê û ne li xweşiya Rûsya. Ji ber vê xwestin yanî ew negînin amancekê bi Amerîkan re. Ji ber wê ew xwestin Cebet Şamiyê der bikin, Cebet Tehrîrê Şam bînin li şûna wan a. Wek xuya bûye ana tiştin ana hatin derketin. Ca yek eva ez tirsek mezin heye yanê çimkî hev bi îtîfaqî bûye ne ji xwe berê hatiye. Îtîfaqî yanî Rûs tê de hene, Tirk tê de hene, Sûrî tê de hene. Tenê yanî hemû di melebê de ne yarî zanê xwe. Tenê Me di vê derê li wê derê yanî dem Cebhet Şamiyê dibêje ku bi Amerîka re rûniştine. Yanî wate ev tişta ku çê dibe karvedana li hember wê rûniştinê yanî ku navbera wan de yanî Amerîka li gel Cebhe Şamiyê çi rêkeftin kiribû yanî çi gotûbêjî hatibû kirin? Ez bi xwe nizanim çi rêkeftin çêbûye derwê bes hevdîtin çêbûne di navbera wan de yanî sirrî ne hevdîtinê di sirrî çêbûne. Ca îstixbaratê Sûriyê yanî Tirka hene derketine bi vê hişyar bûne ku hevdîtin di navbera Amerîka û Cebhe Şamiyê de çêdibin. Ji ber wê xwestine tirs ketî nava wan yanî mesela bi tirs e hem Rûs jê ditirse hem Tirk ditirse hem Sûriyê ji Amerîkan ditirsin. Ji ber vê xwestine Cebe Şamiyê bi dor xin û Cebe Tehrîr bînin şûna wan a. Bi îtîfaqiyek mezbût yanî di nav wê îtîfaqiye tenê Kurd dûrî wê îtîfaqiyê ne. Eger yanî ev weke tehlîlek hebe îhtîmal yanî pkk jî di wê nav wê îtîfaqiyê de hebe. Çimkî niha Sûriyê ji xeberek mewsûq mudîrên newahî û mudîrê qeza hazir kirine, ê mudîrê qeza û mudîrê newahiya tayîn kirine, hazir niha tayîn kirine, wê biçînin wê deverina, îdariyên wê teslîm Sûriyê bê, emniyên wê teslîmê Tirka bê. Efrîn. Efrîn. Ji ber vê. Ez ê bême ser we hûrgulîya mamoste. Ez dixwazim bes vê ji te re tavsiye bikim. Ev jî bibe tiştekî gelek xeter e ji bo te'rîba mantiqê. Ji bo demografiya mantiqê. Çimkî hetanî noka saî milk birine, saî heqxane birine, erd birine bes nebûne bi navê wan. Ji ber îdare li wir tune ye, îdara hikûmet. Bêm li ser Rola pkk zê vegerime wê xalê. Te got ku rêveberê newahiya hemû amade kirine ji rûyê rêveberî ser rejêmê bibe, ji rûyê ewlehî ve ser bi Tirkiye bibe. Yani dixwazim tu bêhtir bi zelalî bi tefsîlî behsa vê projeyê bikî. Ev çi proje ye? Nerînek wana heye çimkî Cebet ew evê Nesra eleqa wê bi Sûriyê re xuya ye yanî diyar e giştî zanin eleqê wê bi nîzam re hene û nîzam Yan ew gihandine. Ji ber vê tensîq navbera Tirkiye û Sûriyeyê û bi destê Rûsya çêbûye. Ge ev na li mentiqê wê wê mentiqena bimîne. Emniyên ê tabeê wan bê wekû mireba emnî çû li Qamişlê û li Hesekê wirna henin yanî lengê nîzamê jî di wan mentiqena de hebe ji bo ey muamela çê bibin resmî bin, qanûnî bin. Yanê niha eger ev naherin xeteriyek mezin teşkîl dike li ser deverê me yê kurdî ji ber wê hingê kanin texîra demografî çê bikin bi bi qanûnî. Heya niha texîr çê bûye bes ne qanûnî ye. Bes niha eger ew rast wê midûr naherin û tayîn bibin yanî texîra demografî qanûnî çê dibe. Û sedî sed e. Rola pkk di vir de çi ye mamoste? Rola pkk di vir de tune ye. Bes di mesela lihevkirinê de ne dûr e yanî pkk di nav de hebe. Çimkî ev tiştê mamoste Can Kurd gotî gotiye şerê şerê qesadê bikin. Cebeta Nusra şerê qesadê nake fî li halake tenê şerê wê bike. Çimkî Amerîka heta niha sebirî ye li mesela Qesadê dibê xwe yanî xwe îadet nazar di xwe de çê bikin mesela wan û qendîlê xwe jê bikin filan bikin. Heta eger jê nebe dibe helek ji Amerîka ji wan re bibîne û belkî di bin re jî dişuxile ku ji Qendîlê bibirê. Ger ji Qendîlê birîn wê hingê Tirk biryarê didin û şerê Qesadê bike. Eger ji Qendîlê nebirin Tirk nêlê şerê Qesadê bike. Belê. Ev ay. Ev yanî Cebhet Nasra îhtîmalî jî heta Cerablus were. Ev îhtîmala jî heye. Ke were ji ber îhtiyat yanî bisekine eger Amerîka wê planê bibê rê Qesad ji Qendîlê bibirê wê hingê dibê Cebhet Nasra şerê Qesad bike. Yanî kewate heta ku Qesed xizmeta Tirkiye dike Tirkiye nahêle Cebhet şer bike. Na Tirkiye Qesad yanî her Yani ez çi bêjim nizanim çi bêjim. Baş e Mihemed vê din he xelkê Efrînê ku niha yanî bi rastî jî dema ku grûpên çekdar li wê bûn di bin metirsiyê de bûn metirsiyeke mezin ser re hebûn he bereyeke teror yanî li ser asta Rûsya bi xwe bi teror daye naskirin Amerîka ew weke teror daye naskirin Yekîtiya Ewropa jî weke teror daye naskirin yanî derbasbûna vê bereya teror yanî Ku ev aliyên navdewletî Amerîka dibêje dijî terorê me, şerê terorê dikim, Rûsya dibêje şerê terorê dikim, nîzam rejîma Sûrî şerê terorê dike û Tirkiye şerê terorê dike. Kerem ke va rêxistineke terorîstî derbasî Efrînê bûye. Yanî di vir de hevkêş bi çi rengî lê heye? Tu dixwazim bes di vir de zelaliyek tê de hebî. Yani bawer bike ev îtîfaqiyatê di emnî çê dibin. Mixabin yani em însanekî wek însanên serbixwe ne ez wek nivîskarek gerek ev Yanî ehzabê me zanîbana ew jî laîb bana di wê sahê de, ew jî zanîbana çi dibe û çi nabe. Mixabin yanî na mamoste Neşet yanî teqrîrek xwend yanî wek min û te bû yanî tiştekî nû neda me yanî wekî însanekî şar'ê axifî wala me tirsî heye û filan heye û der heye. Her aliyê hizbê din ê din hemû wene yanî mixabin Kurd dûrî sahê vê sahê ne. Yanî ew mentiqa mentiqa Kurda ye. Dizanê. Û û şer li ser erdê Kurda ye, Kurda jî haya xwe jê tune ne. Ev cihê yanî daxê ye bi rastî cihê daxê ye. Ê em eger wan nizanî em yekî wekî min dûrî siyasetê û derezê ji ku zanibin va meselena. Baş e Amerîka li vê dirê mamoste yanî şerê Ukrayna û Rûsya heye. Li Sûriyê dixwaze yanî ev Rûsya ku glopa kesk daye ev proje niha weke te da xuyakirin beramberî Projeya Amerîkî hatiye kirin. Yanî Amerîka ku xwe dibîne piştevanê Kurda. Eger heye ku careke dî weke sala 2000 û dawîn 2019 bû dewja berdê. Ke ku Amerîka yanî çi heta nîna ku ji Kurda ne razî ye. Dizanî? Belê. Îstîfade ji Kurda kiriye. Yanî Amerîka hesabê xwe dikin eskerekî Amerîkî li li vê welatna li Şerqil Ewsat mehê 11000 dolar mesrefa wî ye. Dizanî? Îro ev ê di Şerqul Ewsat li gel xwe weko meselan bên Qesadê mê 600 dolar li mesrefa wan e. Bi meaş û mesrefan 600 dolar e. Ê ferqek pir mezin heye zanê dura çel 50 hezar esker tu ji 11 hezarî de hesab bike û 600 de hesab bike ferqekî gelek mezin heye. Ê du diyê eger pênc eskerê Amerîka bimirin, şehîd bibin yan çi bibin li Amerîka da cakê çê dike. Bes ê me 20 hezarê me mirin kesî dengê xwe jî nekir. Amerîka yanî wekî şerîkak emnî vê ra xizmetê dike yanî.